Rêxistina Rizgarkirina Zarokan dibêje ku zewaca bi lez û bi zorê di nav keçan de di civaka penaberên Sûrî li Urdunê ber bi zêdebûnê ve diçe ji dema ku şer li Sûriya dest pê kiriya û ameje bi wê yekê kir ku hejarî û metirsiya zêde di nav penaberên Sûrî de ku keç tûşî tundiya cinsî bibe belkî ku bibe sedemek sereke ji hestê bav û dayîkan ku tu rê li ber wan tune ya ji bilî zewaca keçê wan bi armanca parastinê. Rêxistinê di beyannameyeka rojnamevanî de doh da xuyakirin ku ribek ji hevjînên penaberan yên tomarkirî li Urdunê ji keçên UNICEF in, serbar kir ku hin halat hene di bin 18 salan de li gor beyannameya ku ji aliyê Rêxistina Netewên Yekgirtî ya Zarokan hatî derxistin ku rêjeya wê 13 ji sedî bû berî ku şoreşa Sûrî dest pê bika. Lê beyannamê vê dawiyê dide xuyakirin ku rêjeya wê bûye 26 ji sedî li Urdunê. Her wiha got ku 48 ji sedî keçên ku hatin îcbarkirin li ser zewacê ji kesên ku bi temenê xwe mezin in. Li gor ku hatî veguhestin ji Rêveberiya Ofîsa Rêxistinê li Urdunê Sîba ku zewaca zarokan wêrankirina keça ye. Ji aliyekî dî rapora ku Rêxistina Rizgarkirina Zarokan bi hevkarî bi UNICEF re amade kiriya, hin sedem dane xuyakirin li ser hilbijartina malbatan zewaca bi lez ji zarokên xwe re. Ew jî palpiştiya penaberan li ser jêdera rizqê kêm, serbarî derfetên aborî û di heman demê de pêwîstiya wan bi parastina keçên wan ji gefên tundiya cinsî. Her wiha û li gor nerîna gelek malbatan ku zewaca bi lez parastina zarokê wan dabîn dikin. Ji sedemên hin dayikên ku vê zewacê qebûl nakin dibêjin ku ew dixwazin zarokê wan xwendina xwe temam bikin. Her wiha Sîba agedariyê dida ku ew keçên ji şer reviyana bêhtir tûşî metirsiyê dibin û ew keçên temenê wan di bin 15 salan re tûşî mirinê tên di dema ji dayikbûna wan. Ji bo vê yekê rêxistinê bi hevkarî bi hin dezgehên wê re programên perwerdekirinê bi beşdariya zarokan û ew kesên temenê wan di bin 18 salan re her wiha malbatên wan li Urdunê amade dikin. Ew program tekezî li ser rewşa zewaca bi lez dika û li gor Komîsyona Bilind ku hejmara penaberên Sûrî li Urdunê gihiştiya 650,000, 80 ji sedî ji wan zarok û jin in. Edla Ehmed, Programa Ark.